Şê meha çile 2015 Kobanê rizgar bû saet sê kêm deh. Xêra li serê te bim erê walla. Heval wek hûn zanî îro bîranîna ku roja Kobanê azad bûyî ji destê ew ê rî dirêjê bînamûs û neyarê Kurdan. Ew ê ku xwînê Kurdan vedixwin. Ev dijminê me yê neyar ê ku ne Xwedê nas dike ne dîna nas dike. Îro dîsa jî Kobanê xemgîn e. Kobanê xemgîn e, xemgîniyake pir mezin e. Ji ber ku xort û keçê Kobanê yê ku dora Kobanê dixwazin xwe bigihînin Kobanê nikarin xwe bigihînin. Çar aliyê wê hemî kûçik û dijmin in. Înşela înşela serkeftin ya Kobanê û ya Rojavayê Kurdistanê. Serkeftin ya me hemî gelê Kurd e. Başûr ez heyrane çavê we bim. Ez heyrane Serok Mesûd bim. Bakur her bijî. Rojhilat hûn çavê min in. Her bijî gelê Kurd, her bijî yekîtiya gelê Kurd.